Ji xizmetên mezin ku ji bo zimanê kurdî were kirin çêkirina ferhengan e, qamûs yanî. Bê guman nivîsandina ferhengan gelekî zehmet e, lê dewlemendiya pirtûkxaneya kurdî ye. Gelek camêrên kurd hene xwe westandine û ji me re bi kurdî beramberî zimanên din erebî ye, îngilîzî ye, almanî ye, tirkî ye, farisî ye ferheng amade kirine. Na hûn ê bêjin munasebeta van gotinan çi ye, tu çima behsa ferhengê dikî? Munasebet ev e. Ferhengek di dest min de ye, nû ye hîn, nû ji çapxaneyê derketiye. Ez ê vekim vê ferhengê. Bibînin ev ferhenga a kê ye? Nivîskarekî Rojavayê Kurdistanê ye. Bêwar Dêrşewî ye. 14 salan li ser amadekirina vê ferhengê kar kiriye. Hîn weke nan çawa ji firnê derdikeve hîn germ e. Ev ferhenga jî bi vî rengî ye. Gelekî xwe westandine, ciwan çap kirine rastî. Min xwest bibînim ev camêrê ku ev ferheng amade kiriye bêwar ev diyarî Rûdawê kiriye. Bibînin ev aha ev e. Temaşevanê nêşe. Ev e. Ferhenga Dêrşewî, Kurdî, Erebî. Ez her xuya dike. Baş e, zomekî çî kere bibînin. Ferhenga Dêrşewî, Bêwar Dêrşewî, xwediyê vê ferhengê ye. 14 salan li ser kar kiriye. Ji 1137 rûpelan pêk tê. Nêzîkî 350 hezar gotin tê de hatine nivîsandin. Û ji xwe re bibînin. Destê wî sax be gelekî gelekî ciwan ev ji me re pêşkêş kiriye. Bêwar Dêrşewî xwediyê vê ferhengê li stûdyo mîvanê min e. Kek Bêwar bi xêr hatî. Xêr bigire spas. Destê te sax be. Spas. Mala te ava û spas. 14 salan ser kar dikî? Belkî pitir e jî. Pitir e? Belê. Çima 14 salan yên ew qas zehmet e amadekirina ferhengê? Bêguman zehmet e. Zehmetiyê wê çi ne? Zehmetiyê wê tirsnakî tê de, hebûna netewekî tê de û jêder pêwîst in ku tu bikarî berhevekî tiştekî wisa çê bikî. Aha. Te jêder ji ku anî, tu li ku geriyayî? Ev gotinên meselên eger kurdî te nedît, kurmancî te nedîteba, ev kurmancî ye. Te ji gotinên gotinên ji zaravayên din ên kurdî dianî yan te çawa dikir? Zaravan peyda kirine. Çi zarava tê de heye? Bijîn kurmanciya jîrî tê de heye, kurmanciya jûrî tê de heye, gotinên sûmerî tê de hene, gotinên masî toratî tê de hene. Ew 2800 sal beriya zayînê ne. Û geriyana min a meydanî em bibêjin başûr, rojava û bakur. Ne carek û di du sê sê çar jî. Ew li wa gunda gerame, li wa pîremêra bi devoka wa min dîtiye û devoka xwecih jî bi rastî jî ji bilî zaraveyên sereke devoka xwecih gelek tê de heye. Ji ber dewlemendiya ziman ser va tê avakirin. Rast e. Amadekirina ferhengê bi rastî gelekî te behs kir zehmet e. Divê sazî, dezgeh, muesese, hikûmet çi zanim yanî piştgiriyê bikin. Qet kesekî piştgiriya te nekir, alîkariya te nekir? Piştgirî kirin, dixwestin bazirganiyê li ser zimanê kurdî bikin min Bikin malê xwe? Min mandal kir, min ji malê xwe çi kirê bêguman. Yanî ê ku xwestin alîkariya te bikin dixwestin bibin milkê wan? Mohra xwe li ser deynin. Aha. Te mohra Dêrşewî li ser daniye. Min mohra kurdewarî li ser daniye. Bêguman rastî jî ev e yanî tiştekî wisa min Yanî min ji binî jî mal dar kir min got nayê netewa kurdî ferhengê de, hebûna kurda di ferhengê de, aboriya kurdî di ferhengê de, gonevanî di ferhengê de partiyek wê werê bazirganiyê ser netewa kurdî jî bike ji ber mohra xwe deynê ser tiştekî ez bêjim tiştekî wek sembolekî harîkariyê bike nayê wergirtin. Ev kurdî erebî ye? Kurdî erebî ye. Difikirî bikî erebî kurdî jî. Ev tişta jî qet li pêşiya te heye. Yanî 14 salên din, 14 salên din ji te re lazim e ku tu vî tiştî bikî, gelek zehmet e. Belkî 14 sal xwe negire ev, bes rastî hingî dem xwar û ji aliyê diravî de jî xwar rastî û aliyê dirûnî de jî ez ez hindekî gele pê êşand. Êşandî? Sedê sed û kes xwe neda heta ez bêjim Va demê dawî de wek destpêk hindekî ragihandinê rastî piştevanî kir li Ewropa ne li vê dê. Lê va demê dî heta ragihandinê jî pişte xwe dayî de. Yanî mirov pê têşê. Lê pirs pirs ew e tê kirin ji 10,000 zaben em bijin zimana yê cîhanî wek ku tê xuya kirin. Maye 6000 yê em bêjin gel axaftin mutedawil. Ji wa 6000 zimana ew jî pêk nayên, zaroka fêr nakin dibistana de, mane 300 ziman. Gerek netewa Kurd şanaz bê. Ji em bêjin milyonek kes Zêdeyî milyonekî milyonek kes ku ziman bi kar tîne, Kurd ji wa 300 zimana maye ser xwe, maye xweragir, maye nebez. Te zanî miletê Kurd ez bawer dikim ha ji vê çîrokê qet nîne. Û em bijin axirî axnîgariya me dûra me girtiye, gotinê me ji xwe re dibê û em jî piştevaniya vê vê tiştê dikin. Yanî ferhengên heyîn Min cihê siyanetê ne bi rastî jî her gotinek jî hat bi ser netewa Kurd zimanê Kurd mirov bejna xwe tewînê jê re. Ji zimanê Kurdî birine zimanên din? Gele birine. Birine. Gele birine. Meselen Tirk in, Faris in. Hemiya jî birine, Ereba jî birine. Di ferhengê xwe de jî bi kar anîne weke weke gotinên wan. Ew wek desthilat kar tînin. Yê me tiştekî wisa tune ye. Heger me heba saziyên jî saziyên em bijin yê yê Ronakbîrî jî heban, yanî piştevaniya vê tiştê kiriban, xelkek heye demekî bidîde, tiştekî berhev bike, zimanê xwe yê xurrî bîne der. Lê mixabin. 250,000 250 pitir e jî. Ji 250,000 hezar çapa wê jî gelekî ciwan çêbûye. Bi rastî tu li Holanda dimînî? Belê. Çend sal in li Holandayê? 26 derbas dibe. 26 sal li Holandayê. Binêre kek Rêwar, spas ji bo Doktor Elî Diyab jî. Ha binêre Elî Diyab telefon kir, min nizanibû ku tu li vê derê yî. Yanî spas ji bo wî jî ku telefon kir got dil spas bo wî jî belê. Bêwar li vê derê ye, haya we jî hebe. Gelek spas. Bi xwe em tu zanî dezgeheke ragihandinê ne lê em qîmetê nirxekî mezin didin van karên ku bi vî rengî têne kirin. Ji dest me çi tê em bikin? Wala ji dest hewe, belê belê belê. Yanî di warê ragihandinê de bizanibin bêjin camêrekî weke te ferhengeke bi vî rengî çêkirî. Ev li ku peyda dibe? Yek bixwaze li ku peyda dibe? Li Rojava peyda dibe niha. Qamişlê peyda dibe, li Dêrikê peyda dibe, li Dihok peyda dibe. Li Zexo jî ez bijim hatiye belavkirin. Ez nizanim belkî hatibe gehişt bê Hewlêrê jî. Mana ev jî kêşeyek e rastî belavkirina wê jî kêşeyek e. Divê divê dezgehek hebe, saziyek hebe belav bike. Belê. Ji xeynî vê tu berhemên tê ên din hene? Du berhem hene du hezarê destpêka du hezarê wek helbest min nivîstin. Ew jî dehfandina biraderê min hunermend Nîhat Diya birayê Doktor Elî. Ewî xwest ez helbestê binivîsim min bermayî berhev dikir. Ew jî bike stran. Kir stran jî. Ew jî wê de destana lavij heye pêkolekî dîrokî ye. Ew jî 16 sala ez mam pê ve. Me çap kir lê çapa pêşî hemî hate belavkirin û ez neşim çapa duê çê bikim rî rastî ji min nayê. Hemû mişkileyên madî ne. Rastî ye. Îmkanên madî, derfetên madî ne. Ti tê ev her Berhema te ya dawî dibe yan jî tu berdewam dikî? Ev rastî xwesteka min e yanî ez bijim name jiyana min e ev. Ferhengekî kurdî ez çê bikim dewlemend kêm zêde dewlemend lê ji vayê he bêguman dewlemendtir e dewlemendtir e û ya dîtir jî ne hema xwestek ez tiştekî Jêgirtî çêkim. Yanî ferhengek wek yê derbas bî eynî wek wa çêkim ne. Min ew jî dîtine bes berhevkirina gotina û dewlemendkirina zimanê kurdî beramber zimanekî serdest li vê dê serkeftiye û zimanê kurdî bêguman dema tu zimanê kurdî Ferhenga çêdikî bi çi awayî bê serkeftina netewê di zimanê kurdî de? Ev ev dewlemendiya zimanekî ye ji bo her neteweyekî. Bi taybetî kurd wek te got ji sê zimanên zindî zimanê kurdî yek ji wan zimana ye. Zimanê din hemû çûn helî. Zimanê din hemî çûne û ca em gerek li ber xwe jî bidin yanî ji hemî aliya ve. Bi taybet aliyê ziman û rêziman de hindekî biparêzin. Ev giring e û cara pêşî ye jî di ferhengê kurdî de min rêziman, hevok, du darêj û sê darêj de derbasî vê ferhengê kirine. Xelkê Dêrikê qîmetê didin van tiştan re. Dêrikê jêhatî ne. Ne tenê di stranê koçerî de. Di binêrin a. Xelk dema ku tu dibêjî Dêrik yekser ew stranê koçeriyan tê bîra wan lê binêrin. Gelek spas. Tiştî wisa jî mezin çêdikin. Mala te ava kek. Sera serê coğrafya em jin axnîgariya Kurda hemî jî welatparêzên hemî jî xebatê wan e cihê rêzê ne. Her hebî. Zor zor spas. Xwediyê ferhenga Dêrşewî Bêwar Dêrşewî li stûdyo mîvanê min bûyî. Gelek spas. Zor spas.